Enflasyon çiye? Enflasyon buhabûna mal û xizmetaya giştiyên welatekî ye. Enflasyon nayê ye buhabûna mal yan jî xizmetekî tenê. Ji perwerdê heya tenduristiyê, ji xurek heya êmê heywan, ji hêkan heya şîr û mast, her tişt mijara enflasyonê ye. Dema ku enflasyon dikeve, ev nayê wate ye ku bihayê tiştan ketiye. Tê wate ye ku bihayê tiştan li gor meha borî hindiktir zêde bûye. Heke di mehekî de enflasyon ji sedî yek zêde bûbe, ev tê wate ye ku malê giştiyelî û welatê ji sedî yek zêde bûye. Enflasyona salane ji sedî sî zêde bûbe, ev jî tê wate ye ku mal yan jî xizmet ji sedî sî zêde bûye. Mînak torbaya arvaniyê ku par 200 TL bû bi enflasyona ji sedî sî îsal dibe 206 TL. Li bu tevger enflasyonê li gor çend curayan diguhere. Li sedemên sereke ev in. Biryar an jî atmosfera siyasî li ser enflasyonê bandor dike. Heke hikûmet handan an got teşwîqê ji bo hilberînê pêşkêş ke, wê çaxê mêjara berheman zêde dibe û biha jî dikevin. Ji ber mêjara bêkarî an jî kêmbûna radeya karpêkirinê jî enflasyon zêde dibe. Li welatekî kesên nikarbin kar û xizmetekî bibînin, qezencan jî pêk nayê. Ev jî nîşan dide ku hilberîna mal û xizmeta kêm e. Gava mal û xizmet kêm be, buha zêde dibe. Bi zêdebûna buha, hilberîner hewl didin zêde kar bikin û karkeran bigirin kar. Ev jî aliyekî enflasyoniyê baş e. Bi rastî, radeyekî kêm û bi aram sûdawê baştir e. Dîsa zêdebûna mêjara bêkaran dibe sedem ku kes nikare tiştan bikire. Ev jî rêya erzanbûyînê û daketan enflasyonê vedike. Di rewşekî wiha da hilberîner jî nêvîrin mal û xizmetan pêşkêş bikin. Dîsa zêdebûna mêjara bêkaran dibe sedem ku kes nikare tiştan bikire. Ev jî rêya erzanbûyînê û daketên enflasyonê vedike. Di rewşekî wiha da hilberîner jî nêvîrin mal û xizmeta pêşkêş bike. Ev xeleka kronîk ziyanekî mezin dide aboriyê. Mêjara mal an jî xizmetan jî diyar de ye. Rêya hilberînê an jî hawirde an got îthalatê mêjara mal zêde be enflasyon dikeve. Dîsa di bihar û havînan da ji ber mêjara sebze û fêkiyan zêde ye, buhayê wan jî kêm e. Lê di payîz û zivistanan da ji ber mêjara wan kêm e, buhayê wan zêdetir e. Li Tirkiyeyê saziya TÜİKê mehane û salane reja enflasyon bi gel re parve dike. Di lêkolînê ku Tirkiyeyê de hat kirin, encama ku derket, dide zanîn ku di meha Nîsanê de enflasyon ji sedî 2.4 zêdetir bûye. Di meha Çileyê de di xureka de enflasyon ji sedî 3.6, di meha Sibatê de ji sedî 2.8, di meha Adarê de ji 2.5, di meha Nîsanê de jî ji sedî 2.3 zêdetir bûye. Li Tirkiyeyê di çariyeka sala 2021 de enflasyon ji sedî 11.7 zêdetir bûye. IMF raporek ji bo meha Nîsanê parve kir û di rapora xwe de diyar kir ku enflasyon li Tirkiyeyê ji sedî 13.6 e. Tirkiye bi vê rêjeyê di dawiya dewletên Avrupayê hemiyanda ye. Aboriya Tirkiye di dinyayê de çardemîn dewleta ku enflasyona zêde dijî. Avaraja Avrupa di enflasyonê de 2.1 e, ya Tirkiye jî ji sedî 13.6 e. Li Japonya enflasyon ji sedî 0.1 e.
Li Nijer jî enflasyon ji sedî 0.4 e. Berê temaşevanên hêja bi kurtasî mijar enflasyonê ev e. Heya hefta pêş me bimînin xweşiyê de.